Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibîn ser behsa istincayê me istinca dersa xwe ya borî de temam nekiribî em ê ya temam kine. Divê adabê istincayê çi ne? Adabê istincayê me got hinek jê çûyîna wextê meriv here tuwaletê ve ya xwe derkevê bi wê ve eleqelî ne. Mesela divê musteheb e, xêr e însanê ku here îhtiyaca xwe biqedînê tuwaletê en yuqeddime rijlehu'l yusra û ende dixûlî divê wextê bikeve tuwaletê de bila piyê xwe yê çepê bavêje hundir we yumnahu endel xurûcî wextê derê jî bila piyê rastê derê derkevê û yek jî dibê wela yehmilû zikrellahi teala divê bila zikrê Xwedê navê Xwedê xwe re nebe tuwaletê we misluhu kullu ismin muezzemin divê wekî navê Xwedê ye çiqa navê ku mezin bê wekî mesela navê pêxembera bê Navê pêxemberê me Esan pê re hebe, bila xwe re nebe destmêjê. Kema yustehebu lehu en yequle el-ezkara wel-ediyete elletî sebetet min Resûl sellem. Çawa mesela xêr e ew zikrê, ew duayê ku ji pêxemberê Xwedê sabit biyîn, pêxemberê Xwedê jî wextê diçû destmêja xwe ya biçûk mezin digirt, va dua dixwend, meriv jî wa dua bixwînê. Qeble duxûl xelayî We ba'd el-xuruci minhu. Wextê meriv keve xelayê de wextê meriv jê derkeve xisûsî duayê wê hene bila meriv wa dua bixwînê. Mesela feyeqûlu qeble duxûlî ji beriya ku hê neketî xelayê de bila vê bêjê, bêjê Bismillahî Allahümme innî eûzû bike minel xubusî wel xebaisî. Pêxemberê Xwedê jî ev dua dixwend. Yanî bêjê Bismillah Wextê ku hêja neketî xelayê de vê duayê bixwînê paşê here kevê xelayê de. Allahümme inni eûzû bike minel xubusî wel xebasî. Ya Rabbî tu hifza min bikî ji xubûsa û ji xebaîsa. Xubûs cema xebîsî ye mana şeytanê nêr in û xebaîs cema xebîsetê ye şeytanê mê ne. Yanî Ya Rabbî tu hifza min ji şeytanê nêr û mê bikî. Ve ba'del xurûcî piştî ku ji tuwaletê derket, xelayê derket, yê bila vê duayê bixwîne, Yeqûlu gufraneke elhamdulillahillezî ezhebe anil eza û afanî. Yanî bêje ya Rabbî ez efûkirina te dixwazim, hemd çûyî Xwedayê re bê ku eziyet ji min defa kirî û afiyet dayî min, hemd çûyî Xwedayê re bit. Mica hinekî adab hene bi cihetî ve eleqelî ne. Yanî mesela însan wextê here te dî berê wekî vêga tuwalet tune bîn, xelk çûn çûlê destmêja xwe dişkandin, tahareta biçûk û mezin. Mica wextê însan here destmêja xwe bişkînê, divê yehrumu ala qadil hacete en yestaqbil qiblete û yestedbîreha. Divê heram e însan berê xwe bide qiblê ve yaxud pişta xwe bide qiblê eger çûlê bê. Eger çûlê bê pişta xwe berê xwe bila nede qiblê. Yanî ev ne mekruh e belkî heram e. In kana fil fedayê eger çûlê bê. Ne li cihê tuwaleta de bê. Wela satire murtefi'en yestur ewretehu hale qedayê hacetî. Divê ti sitar jî tune bin pêşiya wî heta ku wî sitar bikê wextê îhtiyaca xwe diqedînê ewretê wî muhafizet yanî sitar dikê hin sitar jî tune bin. Yanî wextê sitar pêşiya hebê qedeyê du zira'a bilind bê û qedeyê sê zira'a jî ji meriv ne dûr bê pêşiya meriv hebê hingê zerar nakê. Wextê meriv çû lê bê ew sitar jî tune bê berdan û piştdana qiblê heram e. Û we kezalike in kane fî binaen geyri mueddin li qedal hacetî. Wextê mesela xanîkî de bê ew xanî jî ne ji bo îhtiyacî hat ji bo tuwaletê hatiye çêkirin. Însan wê de jî wextê tuwaleta xwe ya piçûk û mezin bike bila li wir de jî berê xwe nede qiblê û pişta xwe jî nede qiblê. Û Welem teteheqeq şurûtu sihatil meskûretî, eger şertê wa sitare jî tune bê. Mesela pêşiya wî sitarek hebê, du zira'a bilind bê, sê zira'a jî jê ne dûr bê, wî çaxî berê wî qiblê bê zana nakê, pişta wî qiblê zana nakê. Em wextê ew sitar jî tune bê û her neqede xaniyê ku ne ji bo wî tuwaletê hatiye çêkirin, wir de jî ne caiz e pişta xwe berê xwe bide qiblê. Ema wîşteratu en la yebude anhu satru eksere min selaseti ezru'in, eger ew sitara Ketî pişt wê destmêja xwe dişkînê, berê wî qiblê bê yaxud pişta wî qiblê bê, gere sê zira'a zêdetir ne jê dûr bê. Yanî ey mueyussawî mesela dibê qedirê metre û nîv. Qedirê metre û nîv gere jê ne dûr bê. Vê fen kana el-bina'u mu'adden li qeda el-haceti. Bije eger ew ciyê ku destmêja xwe dişkîne sirf ji bo wê tuwaletê hatiye çêkirin. Caz el-istiqbal û istidbaru. Her ne qeder berê min û pişta mirov dikeve qiblê jî zarar nake, ne heram e. Rewa el-Buxarî ve Muslim. Dîsa Îmamê Buxarî Muslim rewayet kiriye an Ebî Eyyûb el-Ensarî. Ji Ebû Eyyûb Ensarî rewayet kiriye an Nebî selam ew jî pêxemberê Xwedê seh kiriye. Qala Resûlê Xwedê dibêje aleyhî selatu weselam Îza eteytum el-ghaite fela testaqbilu el-qiblete we la testadbiruha. Dibêje wextê ku hûn herin destmêja mezin hûn berê xwe nedine qiblê û pişta xwe jî nedine qiblê. Bi bewrina xwe etin. Yani çi destmêja biçûk bin, çi destmêja mezin bigin. Berê xwe, pişta xwe nedine qiblê. Welakin şerîqû ew xerîbû. Lê belê hîn berê xwe bidin şerqê û ya xwe bidin xerbê. Hinekî adab hene yanî esnayê ku însan îhtiyaca xwe diqedîne bi wa ve eleqelî ne. Mesela dibêje En ye'temide ala yesarihi. Yanî adabekî yê wextê tuwaletê ev e ku însan birha xwe bide ser milê çepê. Yanî giraniya xwe bide ser alê çepê. Wela yenzuru ile semai. Esnayê dest destmêjgirtinê de tahargirtinê de bila asîmana nerênê. Wela ila farcihî ewretê xwe nerênê. Wela ila ma yexrucu minhu. Ecêba tiştê ku jê dertê bila li wa tişta jî nerênê. Çimkî ev ne layiqê halê wî ye. Ve yukrehu li qadil hacetî el kelamu. Dibê însanê ku herê tuwaletê îhtiyaca xwe biqedînê wî esnayî de xeberdan jî mekruh e. Çimî çima çimkî Îmamê Muslim rewayet kiriye û xeyrê wî jî. An Ibn Umer radiyallahu anhuma ji Ibn Umer rewayet kiriye bêje enne raculen merre Rasul selam yebulu. Bêcakî zelamekî, mirovekî ber pêxemberê Xwedê re derbas bî, pêxemberê Xwedê wî çaxî destmêja xwe ya biçûk dişkand. Feselleme aleyhî, silam kir ser pêxember aleyhî selam, felem yerudde aleyhî, pêxemberê Xwedê selama wî veneda. Demekî esnayê destmêjê de xeberdan mekruh e, necaz e. Ve rewa Ebû Dawud ve geyruhu. Dîsa Ebû Dawud û geyrê Ebû Dawud jî rewayet kiriye, an Ebî Seîd radiyallahu anhu qale. Divê Sem'etu Nebî sallallahu Ebî Seîd divê min Resûlê Xwedê seh kiriye, yeqûlu digot, La yexrucu reculani yadribani l-ghaite kashifani an ewretihima yetehaddesani fe inne Allah azze ve celle yemqutu ala zalike. Divê bila du merov, du zalam hevdû re dernekevin, neçin ji bo taharetê, tuwaletê. Tedî berê tuwalet tune bin çûn çûlê tahareta xwe digirtin. Yanî du mirov hev re bin, hevdû re ewretê xwe kişf bikin, hevdû re nîzingê hevdû rûnin û bere mijûl bibin, hevdû re xeber bidin, bila tiştê wisa nekine. Fe inne Allah azze ve celle yemqutu ala zalike. Çimkî Rebbê alemê ji vê dixeyîdê gere mirov wisa neke. Yanî du mirov wextê herin çûlê destmêja xwe bişkînin û hevdû re xeber bidin, bila tiştê wisa nekin. Pêca Me got xeberdan mekruh e, demekî xwarin vexwarin jî tê qiyaskirin ser vê ve. Ew jî wekî xeberdanê mekruh e. Yek jê adabê îstincayê ew e ku bi destê xwe yê çepê xwe paqij bikê. Yanî xwe wextê xwe bi avê jî bişû û bi kevira jî xwe paqij bikê, gere destê xwe yê çepê îstimal bikê. Yestemilu qadîl hacetî şîmalehu li tenzîfil mehellî bil maî ew bil hecerî. Yanî wextê xwe bi kevira jî paqij bike ve yaxud avê jî xwe paqij bike, bila destê xwe yê çepê îstimal bike di paqijkirinê de. Ve yukrehu en yestemile yedehu yumna lihaza. Bijî mekruh e destê xwe yê rastê paqijkirinê de îstimal bike, mekruh e. Yanî bila pê destê çepê xwe paqij bike, tahir bike. Kema yukrehu lehu en yemusse biha zekerehu. Dîsa mekruh e destê xwe yê rastê bide ewretê xwe, bide zekerê xwe. Dîsa mekruh e, necaz e. Rewa el-Buxarî we Muslim. Dîsa Îmamê Buxarî Muslim rewayet kirine en Ebî Qetade radiyallahu anhu en Nebî selam. Wî ji Ebû Qetade rewayet kiriye, Ebû Qetade dibêje Pêxemberê Xwedê wiha gotiye, Qale, Îza bale ehedukum fela ye'xuzenne zekerehu biyemînîhî we la yestencî biyemînîhî. Dibêje Pêxemberê Xwedê gotiye wextê hinek ji we çûn destmêja biçûk, destmêja xwe girtin, bila bi destê xwe yê rastê zekerê xwe negire yanî ewretê xwe negire û bila bi destê xwe yê rastê xwe paqij jî neke. Pêxemberê Xwedê wisa nehê kiriye. Tedê me. Tahareta ji necasetê be. Heta me behsa çi şeklî necasetê xwe tahar bike. Yanî vêk jî tahareta ji hedesê heye. Paqijkirina ji hedesê. Hedes çi ye? Hedes şer'î olarak emrekî îtibarî ye yanî manewî ye. Qaim dibe ezayê merov be. Mesela destê merov, piyê merov, rûyê merov, mesha serê merov va re eleqelî ye. Eger neyê şûştin, destmêja wê neyê girtin, niyeta destmêjê wî çaxî merov pêdestmêj e, yanî merov nikare pêdestmêj li mêj bike, ev bêdestmêjî men'a mûş li mêjê dike, siheta mêjê ne caiz e, mêj ne sehîh e. Hedes mana bêdestmêjiyê ye. Tedî hedes jî du qismê wê hene, hedesa mezin, hedesa biçûk. Hedesa wel hedesu yenqesimu ila qismeyni hedesun esger we hedesun ekber. Hedes jî du qismê hene, hedesa esger yanî bêdestmêjiya biçûk, û hedesa ekber hedesa yanî bêdestmêjiya mezin. Hedesa biçûk çi ye? Huwe emrun î'tibariyun yequmu bi eda'il insanil erbe'etî. Bijî dest hedesa biçûk yanî bêdestmêjiya biçûk emrekî î'tibarî ye, manewî ye. Çimkî mesela li ser destê merov tiştekî necaset naxweyê, ser rûyê mû naxweyê. Yanî em me'nen î'tibar dikin demekî heta destmêj negê her wekî necaset ser ser bedena wî hebe nikare li mêj bike. Yanî emrekî î'tibarî ye. Her çi e'dayê bedena me ve qam dibin. Mesela rûyê merov, her du destê merov, serê merov, her du piyê merov. Wextê ku neyê şûştim niyeta destmêjê ev e'd her çi e'dayê henê merov nikare li mêj bike. Ema wextê ku merov şûşt bi niyeta destmêjê, wî çaxî merov hazir dibe ji mêjê re, merov dikare li mêja xwe bike. Hedesa ekber kîjan e? Hedesa mezin yanî bêdestmêjiya mezin, ew jî emrekî îtibarî ye, temamê cism û bedena merov re eleqelî ye. Yanî wextê ku bêdestmêjiya mezin hebe, însan wextê cinabet dibe, temamê bedena wî bêdestmêj dibe, gere mutlaqa wê bedenê tevî bişû heta bikare li mêja xwe bike. Yanî wextê tem bedena xwe temamî şûşt wî çaxî hazir dibe ji mêjê re, tu mani' ji mêjê re namînê. Ema wextê ku bêdestmêj bê, çi bêdestmêja biçûk çi ya mezin, wî çaxî neehile ji mêjê re, nikare li mêja xwe bike. Em ê behsa destmêjê bikin. Destmêj luxetê erebî de dibêjin wudû. Wudû esa ji wedaetê tê, mana paqijiyê, spehîtahiyê, xweşikahiyê tê ye. Şer'î mana wê çi ye? Navê wê fi'la ku merov avê îstimal dike li ça eza de, ça ezayê xwe de. Tedî wedû ew ava ku pê dê destmêjgirtin navê wedû e. Navê Fi'la destmêjê bi xwe, kirina destmêjê bi xwe navê wudû e. Erebî de değişim diguhere yanî. Wudû û wedû. Wudû ew destmêj e, wedû ew ava ku merov pê destmêj digirê. Ferdê destmêjê çi ne? Ferdê destmêjê şeş heb in. Niyet e, şûştina rû ye û ğesul yedeynê şûştina herdu desta ye, Me'el mirfeqeynê ema digel enîşka. Digel enîşka jî gere merov bişî. We meshu be'di resî serê xwe be'dekî jê yanî hinekî jê merov mesih bike. Û ğeslu riceynî me'el ke'beynî. Merov her du piyê xwe digel gûzka merov bişû. Yanî digel gûzka merov bişû. Û ê şeşa jî we tertîb û ev sira hene ye. Ev rê yanî gere merov rêzê ve here. Yanî ewil merov rûyê xwe bişû, pê re merov destê xwe bişû enîş heta enîşka. Pê re merov mesa serê xwe bike, pê re merov piyê xwe bişû. Yanî vê sirê xira nekê. Yanî ev siraleme jî ferz e, rukunekî ji destmêjê ye. Divê eslê meşrûiyeta destmêjê, delîla ku destmêj meşrû e û ruknê wê ferzê wê şeş heb in, delîla wê jî ev ayata Quranê ye. Rebbê Alemê Celle Celaluhu dibêje, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû, îzâ qumtum île's-salâti fexsilû wucûhekum ve eydîyekum île'l-merâfiqi wemsehû biruûsikum ve erculekum île'l-ke'beynî. Bijî ey wan kesê ku we îman aniye, îzâ qumtum île's-salâti wextê hûn rabin li mêjê, fexsilû wucûhekum, Xuda emir kiriye gotiye rûyê xwe bişûn. Demek ki ev emrê wucûbî ye. Ve eydîyekum destê xwe bişûn île'l-merâfiqi heta enîşka. Yanî enîşk jî pê re ne. Çimkî ew îla ne mana intihayê ye, mana me'e ye. Yanî pê re, bi wana re bişûn. Wemsehû birûsikum hûn serê xwe jî mesih bikin. Ve erculekum ilel ke'beynî hûn piyê xwe jî bişûn heta gûzika. Yanî ke'b çi ne? Ew her du hestiyê li ser piyê merov re yanî wisa bilind ha ew ke'ben ew in. Yanî puwara hîn bişûn, wa jî bişûn. Demekî ferza destmêjê ewil niyet e. Niyet ferza destmêjê ye. Yanî bê niyet destmêj nayê cih. Çima jî li enel wudu'e îbadetun. Çimkî destmêj îbadet e. Ve bi niyetê tetemeyezul îbadetu minel adetî. Divê bi niyetê mesela îbadet ji adetî tê veqetandin. Yanî wextê normal mirov here dest û piyê xwe bişû, serçevê xwe bişû û niyeta destmêjê neynê, ew normal tiştekî dîtir e ne îbadet e. Ema wextê mirov niyeta destmêjê bînê û rûyê xwe bişû, destê xwe bişû û serê xwe mesih bikê, piyê xwe bişû, ev dibe îbadet. Îbadet jî bê niyet çênabe. Qal Resûl selam Resûlê Xwedê dibêje Innemel e'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa. Dibe emel hemî bi niyeta ye. Yanî wextê mirov emelkî bikê gere mirov niyet bikê heta ew emel meqbûl bê. Yanî bê niyet îbadet ji mirov re nayê hesabê. Ve innema likulli imri'in ma newa. Bê şexis çi niyet bikê ew jê re heye. Wextê niyeta wî îbadet bê demekî ew şûştina rûyê wî dest û piyê wî dibe destmêj dibe îbadet. Ema ew niyet pê re tune be tu îbadet jê re nayê hesabê destmêj jê re nayê hesabê. Yanî tu îbadet ne sehîh in bê niyet. Yanî şer'en îtibar ku wê îbadetî nayê kirin ew îbadetê ku niyet pê re tune be. Îllah gere niyet pê re hebe heta ku îbadet bê hesabê. Wela yehsul lmukellefi ecruha illa iza exlesa fiha. Û ji wî îbadetê de wextê niyet tune be ti xêr ji mukellefî re nayê hesabê. Însanê balo û aqil bê xêr jê re nayê nivîsandin encex xalis ji bo Xwedê bike niyeta wî îbadet bê. Tedî niyet çi tişt e? Niyet luxet mana wê mana qesd e. Û tişkî qesd bike niyet ew e. Ema şer'î mana wê çi ye? Qesdu şey'ê meqrûnen bi fi'lî. Wextê meriv tişkî bike û niyeta meriv jî pê re bê. Mesela dibêje ez destmêj digim, niyeta min ev e û pê re pê re meriv destmêj dike û pê re pê re meriv niyetê bîne. A niyet ew e. Mesela ciyê niyetê ku derê ye? Ne ziman e, belkî qelb e. Ve mehellu niyetî el qelbu. Divê ciyê niyetê qelb e. Yanî wextê meriv qelben bêjê vay ez destmêj digirim û bêjê min niyeta ferza destmêjê ye û yaxud bêjê min niyeta ez bêdestmêjê li ser xwe rakim û yaxud bêjê min niyeta ez mêjê li xwe helal bikim qelbê xwe de bêjê bi devê xwe nebêjî ha niyet ew e. Ema dibê ve yusennu telaffuzu biha bi lisanê. Dibê sunet e meriv bi niyetê telafuz bike bi zimanê xwe bêjê çima ji bo ewa niyeta qelbî bîra mû bê. Ji bo niyeta qelbî bîra min bê, yanî suneta meriv zimanê xwe jî bêjê. Waya xwe nebêjî jî zarar nake. Wextê bi qelbê xwe niyet bikî bêjê ez destmêj dikim, ema şeklê niyetê heye. Keyfiyeta niyeta destmêjî bi çi şeklî ye? Ew mesela bi qelbê xwe bêjê çi? Neweytu fardal wudu'ê. Min niyeta farza destmêjê ye. Devê xwe nebêjî bila qelbê xwe wisa bêjê. Ew ref'el hedesê. Ya xwe dibêje min niyeta ku bêdestmêjiyê li ser xwe radikim. Ew istibaheta selatê. Ya xwe dibêje ev min niyeta ez mêjê li xwe helal dikim. Enî va her sê tiştna kîja jî bêje destmêja wî tê cî. Wextê niyetê çi wextî ye? Yanî wextê destmêj digê çi wextî gere niyetê bînê? Ve wextuha inde ğeslê ewwelî cuz'in minel wecih. Dibêje wextê rûyê xwe perçê ewil cuzê ewil ji rûyê xwe av lê xist Şil kir hawî esnayê de bila niyeta destmêjê bînê. Çimkî liennehu ewel wudu'î. Çimkî ewelê destmêjê ewil perçê ewil meriv cuzê ewil rûyê xwe şil dike serê destmêjê ji wir dest pê dike. Ê di dua ferzê destmêjê ğuslu cemî'l wechî. Temamê rûyê xwe bila bişû. Temamê rû gere bê şûştin. Ew jî ruknekî destmêjê ye. Çima jî li qewlê Teala çimkî Rabbê Alemê Celle Celaluhu emir dike, Fexsilû wucûhekum. Divê hûn rûyê xwe bişûn. Ev emr jî emrê wucûbî ye. Yanî şûştina rû wacibî ye, ferz e, ruknekî destmêjê ye. Ve hudûdul wecî min min menbeti şi'ri ila esfeli zeqnî tûlen. Divê ecîba hudûdê rû ji kû dê dest pê dike? Divê dirêjahî ciyê ji eniya mirov, jûrê ciyê mesela mû tê şîn dibin, pirçê tê şîn dibê ji wê dê dest pê dike heta binê çena mirov. Heta île esfel zeqnî yanî heta binê çena mirov dest pê dike dirêjahî ewqas e. Ve min el uznî île el uznî erden. Yanî ji guha heta guhê dîtir ferahî jî hudûdê rû ewqas e. Ên gere ev qasê hene temamî bê şilkirinê. Yanî bê şûştin. Ve yecibu ğeslu kulli ma alel wecî. Tiştê li ser rûyê merov heyî her tişt gere bê şûştin. Min hacibin yanî birhê merov. Ve şaribin simbêlê merov. Ve lehyetin riyê merov. Zahirin ve batinin. Hem zahir hem batin. Yanî hem ji derve hem nava wê de. Leenha min eczal wecî çimkî vana tev perçê rû tên hesabê. Enceq dibêje ille lehyetel kesîfete illa rûyê gur. Riyê gur ku hebin, riyê merov gur bê, dibêje riyê gur kîjan in? Wehiye letî la yura ma tehteha. Dibêje ew ku çerm bin de naxweyhê. Wextê bin wa wî rihî de çerm nexweyhê demekî ew rû ew rih gur in wî çaxî bin de şilkirina bin de ne wacib e, ne lazim e. Fennehu yekfî ğeslu zahiriha dune batiniha. Wî çaxî ser ve bê şilkirin, şûştin Yanî bin de neyê şûştin jî zarar nakê, ew kafî ye. Lê hema wextê riyê merov tanik bê, çerm bin de bixweyhê, mutleqa gere ew çerm jî tev bê şûştin şil bibit. Ruknê sisa, ruknê destmêjê ğeslul yedeyni me'al mirfeqeyni. Gere merov her du destê xwe heta yanî enîşka re bişûyê. Yanî êle me'al merfeqeyni gel mirfeqa yanî ne ku heta wê dirê. Gelkî wana jî pê re bişû. Çima jî? Çimkî Xwedayê Teala dibêje we eydiyekum ilel merafiqî. Hûn destê xwe jî bişûyîn îla wê din ne me'na heta ye, me'na me'e ye. Yanî digel mirfeqa, digel enîşka. Dibêje we îla me'na me'e. Îla me'na me'e ye. Yanî bi wana re gere hûn bişûne. Delîla vê jî çi ye? Delîla vê Muslim hedîskî rewayet kiriye ji Ebû Hureyre radiyallahu anhu ennehu tewadda. Dibêje Ebû Hureyre destmêj girt. Fexesele wechehu. Dibê rûyê xwe şûşt. Feesbeğel wudûe. Dibê destmêja xwe wisa temamî girt xweşik girt. Summe xesele yedehul yumna. Yanî destmêja xwe xweşik girt yanî rûyê xwe şûşt piştre xesele yedehul yumna. Piştre destê xwe yê rastê şûşt. Heta eşe fil adudî. Divê destê xwe yê rastê şû heta çû va baskê henê. Demekî enîşk jî pê re şûştin heta gihişte bazika. Heta eşe fil adudî. Sume yedehul yusra. İşte destê xwe yê çepê jî tev şûşt heta eşe fil adudî. Heta gihişte ava zendê henê va jûrê. Sume mesehe re'sehu. Piştre serê xwe meseh kir. Sume ğesele rijlehul yumna. Piştre piyê xwe yê rastê şûşt. Heta eşte fi saqî. Heta li ser wa gûzkare gihişte saqa. Sume ğesele rijlehu yusra. Piştre piyê xwe jî ê çepê şûşt heta eşte fi saqî. Heta gihişte dîsa wa saqa. Yanî ser gûzikare. Sume qale hakeza re'eytu Resule yetevedde'u sallallahu aleyhi ve sellem. Dibêje min vî şekî Resûlê Xwedê aleyhi salatu weselam dîtiye destmêj girtî, eynî Ebû Hureyre bi wî şeklê destmêjê nîşanê me didê. Divê wecî û temîm û cemî'î şe'rî wel beşeretî bil ğeslî. Divê ew ciyê şûştina wa farz temamê mesela çermê merov, mûyê merov hebin, gere merov teva bişû. Felew kane tehte esfarî wesxûn. Eger binê neynika de qirêj hebin. Yemne'u usulel mayî. Nahêle av bigêje binê neynika. Ew xatemûn veyahut gulîsik heye nahêje binê gulîskê yanî nahêle binê gulîskê şil bibe. Lem yesihel wudu wî çaxî destmêj ne sehîh e. Çima? Çimkî dîsa Buxarî Muslim rêwayet kiriye an Ebdullah ibn Umer radiyallahu anhu an Ebdullah ibn Amr radiyallahu anhu anhu bê ji Ebdullah kurê Amr hatiye rêwayet kirinê qale dibêje Reca'na ma'a Resul selam min Mekketel Medînetî. Dibe em zivirîn digel Pêxember aleyhisselam ji Mekkeyê bal Medîneyê ve. Dibe em ji Mekkeyê hatine Medîneyê heta îza kunna bima'in bi terîqî. Heta dibêje em hatî rê de rastê avekî hatin. Teecele qewmun indel esrê. Di vê wextê mêja esrê vî hinekî qewm ji me ecele kirin, hingî ji me ecele kirin, feteweddeu destmêj girtin û him ucalun ema ecelecî bîn, ecele kirin. Fentehîna eleyhum. Divê em gihiştin wa, piştî em gihiştin wa û eqabuhum teluhu lem yemseha lem yemseha maun. Dibêje me dî pehniyê wa wisa ronahî jê diçû av negiştibî wa pehniyê wana. Feqet Resul Resulê Xwedê dibêje weylun li eqabî mine narî. Dibê weyl ji wa pehniya re bê sebeb agir. Demekî ciyê ku şil nebe wê agir wa dira wa wî ciyî bigê. Ez bêxul wudu e dibê destmêja xwe xweşik bigin sibehê bigine. Yanî temam bikine. Û dîsa Muslim hedîskî rewayet dike dibêje enne raculen tewaddae dibê zelamekî destmêj girt fetereke mewdi'a zufrin ala qedemî. Dibê qedeyê neynikî ser piyê xwe şil hişt şil nekir. Feebsarahu nebî selam pêxemberê Xwedê dît feqale irci' feehsin wudueke. Pêxemberê Xwedê emir kir ku bizivire here destmêja xwe xweşik bigire û piyê te yê ziwa wî jî şil bike. Ferece'e suma sala. Piştre çû destmêja xwe nû kir, nû ke hat li mêj kir. Meke ev her du hedîs dilalet dikin ku ciyê destmêjê wacib merov bişî gere cîkî tinê ziwa nemînê merov teva bişî. Edî li vir bername me xilas dibe heta bernamekî dîtir hîn min xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.